Penaber li ba konên xwe mijûl in çawa xwe ji ba û barana zivistanê biparêzin û êdî divên astengiyên zivistana berê û heriya ku nav konan diyar dibe û her zivistan sozên zivitkirina rêkên li kampê têne dayîn lê rê weke xwe dimînin û rewşa penabera jî weke xwe ye. Çilê me heriya û baran e û min nikar biherkin û ji wezayê me zehmet e û baran ser serê me de tê û min nikar min nikar bişixulin. Kehrebê me nînin em dayîmen em bi reşêne şevê diye mane saet duê şev sê şev jî ne kehrebe û ne tiştek. Ji par ve ev çadir da ne me hemû bêhna gazê û bêhna mazotê û ne şûştî û qirêj û gamar hemû nexweşî jê çêdibe me ne weye. Nexweşî ji va çadira çêdibê. Nehatin ji me re nexeyirandin. Û baran tê dikevê bin kon de. Û em dih nas bin konekî de ne. Penaber doza kerevana dikin û dibêjin kon xwe li ber baranê nagirin. Xwedê çilê me zehmet e. Kehrebe nînî es'ab şiye. Û gaz gaz nîga da me zehmet e. Gazê dime bes hindik e gaza we. Qa me vên bikevê qaîda de bes qaîde nadime ji û qaîdê we kiçik e ji. Navbera daxwaza û hêviya û rewşa ew derbas dikin dimîne penaber alîkariya hev bikin ta zivistanê derbas bikin. Kon an meselen halo kevin bûne me xwe li hêviyê hişt me got belkî qaîde ji me re derkevin. Qaîde jî nederketin hema kon ji me re zebitandibane dora kona zebitandibane. Doh avê heme dabû bin konê me. Herriye malûm e herriye û kon in û kevn bûne paçkê rizî ne. Yanî ji par ve em bin wa de ne. Tavka havînî daye wa nake û tavka dijwar tavka yanî cewê vê re ê Kurdistanê havîna gelkî germ e. Xas ev mintîqa em tê de germ e. Xwedê rizî ne konê me. Do avê da bin konê me. Xwedê pişta min tê şeha zorê heta mû zarokê xwe ciya zaroka heta me biçikî wilo me av ser xwe dikiriya. Penaber dibêjin ne tenê di zivistanê de rewşa wan ne baş e, lê ew hêviya çareseriyên giştî ji penaberiya xwe re dixwazin. Zivistan û penaber di wê hizrê de ne, gelo wê çadirê konan li wan xwedî derkeve an çadir jî bi kêrî wan nayên? Ji kampa Gewregosk, Rod Îbrahîm, Orient News, Hewlêr.